Di serî de em ji ser navê koma 154emîn xêrhatina we dikin û di şexsê tevayê şehîdên rêya azadiyê de we vedixwînin deqeyekî rêzgirtinê. Şehîd ronahiya rêya me. Belê di destpêkê de em jî wekî çalakvanên Wargeha Mexmûrê tekoşîna Îmraliyê ya ku ev 26 sal e ku Rêber Apo dide meşandin em silav dikin û her wiha em dibêjin em ê jî bivîn layiqê keda wê, layiqê tekoşîna ku ew dide meşandin. Ji bo ku em bivîn layiqê wê jî tekoşîna ku ev 26 sal e wekî Wargeha Mexmûrê ji bo azadiya fizîkî ya Rêber Apo dide meşandin, em ê jî heyanê azadiya fizîkî bidin meşandin û bilind bikin. Her wiha em biryara Konseya Ewropa ya ku taloqkirina mafê hêviyê dem dayîna dewleta Tirk ji bo vê pêvajoyê ji bo ku gavekî di vê mafê hêviyê de bavêje dem dayîna we em şermezar dikin. Her wiha em dîsa dubare dikin ku heyanê azadiya fizîkî ya Rêber Apo em ê wekî gelê Wargeha Mexmûrê Tekoşîna ku ji bo azadiya fizîkî bidî meşandin û ji bo vê jî çi çalakiyê ku bikeve ser milê me, em ê bi awayekî hin xurtir pêk bînî û em dibêjin bê Serok jiyana ve, bijî Serok Apo. Bê Serok jiyan nabe, bê Serok jiyan nabe, bê Serok jiyan nabe.